Hêviya me ji xelkê me ye, harîkar bin gel hikmeta me, her kesekê sîlah hebît, sîlahê xwe tomar ket, şolekê baş e, destekê bi tenê deng jê nayêt, em hemî lazim destê me li gel destê hikmetê bît, evî sîlahê tomar kin subayê muşkileyê şoleyê tişteyê çêbû li menteqekê, hikmetê zanît ka ev sîlahê kê ye. Wellahî heke tu bê rastî ev çeka heke bêt û secilkê di li bêngeha û li di merkeza gelek baş e. Mesela hind ev kuştina ev meşakila jê çêdibin bê îcaze ne neyê hayîze meselen neyê aqlî haşa aqlî wî kêm e û deban jê li gor reşa jê li gor piçik ew dî bi mirovî dikuşit. Yanî heke bimîne hesir bi destê dewletê û îcaze herêkê boyî çêkin bi deban cî an bi kleşinkofê Xwedê ev e gelek baş e. Gelek ferdî ev yasaya nû ya çekî derketî li Herêma Kurdistanê yasa jimare du ya sala 2022 bo muxtarê berêz û hêja deyne şirove kirin û em spasiya we dikin ku muxtarê Duhokê hemiyê digel muxtarê Sêmêlê li hola kombûna rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê kom bûyne û di vê kombûnê de me gengeşe serçewaniya cihînana evê yasayê kir û cîbecîkirina wê û her wisa çewaniya tomarkirina evî çekî ku yanî pêdiviya li ser hemî welatiyên hêja yên parêzgeha Duhokê û yên hemî herêma Kurdistanê meşûle parêzgeha xwe heye çekên xwe evên bêmolet çine bingehên destnîşankirî çekên xwe tomar bikin bingehê me jî li senterê bajarê Duhokê bingehê polîsên Nizarkê ye bingehê polîsên Malta ye li qeza Sêmêlê bingehê polîsên Sêmêlê ye li qeza Şêxan bingehê Şêxan e û li Berdereş bingehê Berdereş e û li Amêdiyê bingehê Amêdiyê ye. Yanî li van hemî bingeha çek têne tomarkirin û rêkarên wî jî gelek bi sanahî ne. Yanî di pênc xuleka de tu şê çekê xwe tomar bikey. Kilaşinkofa yan demance ye. Yanî tenê çekê xwe dibe wî re digel du wêneya. Wênek dimîn te li bingehê polîsa digel formekê û formek jî dide xwedanê çekî. Ev çeke dibîte çekekê fermî dê ev çeke li dev xwedanê bîtin û yanî nabîte çekekê qedexe kirî. Ya ji hemiyê giringtir ew e yanî moletek hatiye destnîşankirin bo tomarkirina çekê yanî heta ku 2021 heftê 2023 her kesekî çekê xwe yê bê molet tomar neketin li van şeş bingeha ew bingehê me amaje pê kirî yanî çekê wî di çekekê qeçax û li qelemdayî çekekê qedexekirî hête li qelemdan û dê berpirsyar bît beramberî yasayê. Me divêtin welatên me hemî çekê xwe tomar bikin da ku tûşî arîşe û sizayan nebin.